Jî birêz Abdullah Îmam siyasetmedar li gel min e. Birêz Abdullah dema te baş be spas ji bo amadebûna te. Wekû em dişopînin, wekû em dibînin roj bi roj asta sepandina bacan, ferzkirina bacan li ser welatiyên Kurd zêdetir dibe. Çi ajokar bin, çi cotkar bin, çi bazirgan bin. Yanî bi giştî mebest û armanca van kiryaran çi ye gelo? Êvar baş, spas bo vexwendinê. Berî her tiştî ez sersaxiyê li malbatên Kobanî ên ku zaroyên wan ji Cezayirê cenazeyê wan hîro pêşwazî li wan kirin ez dikim. Nisbetî pirsa we ke ku niha ev wek dibê wek siyaseteke rêbazkirî berdewam e ji sala 2012 de dest pê kiriye cer ku ev rêveberiya xweser hatiye ragihandin û heta roja îro Yanî gelek armanc jê hene. Tiştê esasî jê valakirina vê deverê ye ji ber ku yanî ev siyasetna dihêlin niha wek mînak anî ev xortê me yê ku cenazeyê wan a ji Cezayirê vegeriyan yanî bi hezaran xelkê me hîn li rê koçber koçberiyê ne û dixwazin derbasî dewletê din bin, derbasî Ewropa bin. Kesek ji wana derfetê jiyanê di welatê xwe de nabînê. Hêviya pêşerojê di welatê xwe de nabîne. Mişkile di vir de ye. Niha ez dixwazim vegerime eslî vê mişkilê di bingeha xwe ye yasayî de, di eslê xwe de yanî desthelatek heta ku bacekê li ser xelkê xwe, li ser xelkê ferz bike yan derîbe yan çi be çi navî lê dikin, divê du mercên esasî hebin. Yek ji wana divê û a esasî divê ew desthelat Yanî yasayî bê, divê şer'iyeta wê hebe. Çê nabe desthelatek ne yasayî û bê şer'iyet ji xwe re biryaran bistîne û peran ji xelkê kaş ke. Ev bi xwe yanî li dijî mentiqê yasayî ye. Û a duwem yanî heta ku ku desthelat şer'î bê jî dîsa heta ku xerametê û em bêjin bacan ji xelkê bistîne divê li beramberî wê xizmetek ji xelkê re kiribe. Divê berî Bunya tehtî em dibêjin yanî bunya esasî ji xelkê re ava kiribe û û xizmetê ji xelkê re pêşpêş pêşkêş bike û li beramberî wê jî ew xelka hîcar bajên xwe dide. Yanî di welatên demokrat de welatên ku desthilatên wan şer'î ne û rijêmên wan bi dengê xelkê hatine hilbijartin li her derê bac hene, derîbe heye ev tiştekî sirûştî ye û yasayî ye lê divê mercin jê re hebin. Divê wek min gotî berîgî şer'îyetek wê desthelatê hebe û divê yanî wê desthelatê ew pere xistibine xizmetî wî xelkî û berî wê jî bingehek esasî wek bunya tehtî ji ji wa bajan re çêkiribe. Yanî dema ku asayîşa hatûçûyê tiştekî wek vê bajekê li xelkê ferz bike yan xerametekê bistîne, Divê berîgî di warê hatûçûyî de bingehek esasî hebe, divê rê çêkirî bin, divê yanî her tişt amade be, heta ku kesekî muxalefe kir jî divê jî yanî êdî nema sûcê desthilatê, sûc ê hevwelatiyan e. Lê di Rojavayê Kurdistanê de, di Kurdistana Sûriyê de em tiştekî ji vê nabînin. Yanî tenê ferzkirina bacan ji bo talankirina xelkê ye, ji bo xizankirina xelkê ye, ji bo xelkê yanî wek divê wek fişarekê li ser xelkê çêbibe ku nema derfetên jiyanê li pêş xwe bibînin, nema pêşerojek spî li pêş xwe bibînin. Birêz Abdullah te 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 behsa xaleke girîng kir. Te got kar li ser valakirina deverê dikin. Ew ew em bêjin kar û xebat bi şêweyeke rêbazkirî tê encamdan yan çawa tê şirovekirin? Niha rêbazkirî belê rêbazkirî ye bes çawa çêdibe ev desthilata hîro ku ku tê meşandin ji xwe dixwaze du armancên taybet bi bi PKK bi kar bîne û armancek siyasî ku girêdayî bi berjewendiya dijminên Kurdistanê pêk bîne. Nisbetî PKK Ev karê ku dibe rêbazkirî ye ji bo ku pkk were xurtkirin çi di layê diravî de yanî ev xêr û bêrên xelkê ku kom dibin û tên talankirin piraniya wan ji Qendîlê re diçe tiştek yanî wek dibe ji hêştir guhî li xelkê tê belavkirin. Ev yanî ev mêzaniyekê wek budceyekê yan senduqekê ji ji PKK re çêdike ku bi dehan salî pêşerojê kanibe li ser bijî. Baş e birêz birêz Abdullah yanî wekû ew deverên. Bêjin Cizîrê, Kobanê wekû niha deverên di bin destê Qesedê û Rêveberiya PYD'ê de wekû sepeta xwarinê, selka xwarinê dihate naskirin. Her corek jêdera em bêjin jiyanê di wê derê de, di wê deverê de bû. Her wiha sotemenî, petrol hemî di bin destê PYD'ê de ye. Ev dahat Ku ve diçin ev yekem pirs. Duyem, yanî madam ev dahat hemî hebin, pêwîstiya vê rêveberiyê bi bi sepandina bacan li ser ew xelkê ku êdî bêkarî, bêîşî, bêkarî heye gelo dema ku van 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 bacan disepîne? Yanî ji xwe pirs di vir de ye. Di dema rejîmê de jî xelkê digot devera herî zengîn Di di dahatûyan de, di petrolê de devera herî xizan e, xelkê wê herî xizantir e di hundirê Sûriyê de. Wê wextê me digot petrola Sûriyê yanî li Sûriyê yanî a Sûriyê teva bû ew petrol yanî rejîmê bi kar dianî û difiroşte derve û piraniya wê ji xwe re dibir. Bes anha anha ew petrol yanî mefrûd e ew petrol tenê ji wê deverê re bi kar were. Yanî mefrûd e para rejîmê tê de nemîne. Tevî vê jî ev xêr û bêra vê deverê beramberî wê tu dinêrî xelk birçî ye, xelk xizan e, tiştek li cem xelkê yanî pêdiviyên jiyanê bi dest xelkê nakevin û ji wê zêdetir hîn daran ew çend qurşê di berî xelkê de jî ji wan distînin. Baş e, yanî pirsa mezin di vir de ye, ev xêr û bêr, ev dahatû bi ku de diçê? Min got jî, min got ev hîro derfetek e ji bo pkk ku çi kanibe çiqas pere, çiqas di warê diravî de xwe zengîn bike, senduqa xwe dagire ji bo ku heta ku siba Kurdistana Sûriyê ji dest çû, ew desthilat nema, dîsa wek êrdegekî xwe, wek îhtiyatekî xwe çêkiribe ku bi dehan sal pêş de kanibe di pêşeroja xwe de li ser bijî. Yanî ev di canibê diravî de ye û heta di canibê beşerî de jî niha ew ew xwendina rêbazkirî ji qîbelî wan de Dema ku dixwazin minhajê xwe bi xwendin bidin, dîsa dixwazin cîlekî, nifşekî peyda bikin ku bergî fikr û ramanê pkk di serê wan de were çandin û a didiyan ew dema ku di dibistanê xelas bikin bi dawî binîn jî derfet li pêş wan nîne xeyrî ku herin xizmetê li Qendîlê bikin. Yanî him di warê beşerî de wek leşkerekî em bêjin şervanan ji xwe re amade dikine ku di pêşerojê de xizmeta wan bikin. û hem jî di warê diravî de îhtiyatekî xwe ji pêşerojê re çêdikine. Ev her du armancên ku min got yanî xizmeta hizbayetiya PKK'ê dikine. Bes tiştê esasî ev hemî û tevî ev siyaseta ku dimeşe û fişarê li ser xelkê dikin û dever tê valakirin bi xwe xizmeta berjewendiyên dijminên Kurda dike. Ew dijminên ku dixwazin ev dever were valakirin. Ji berê de hûn zanin rejîma Sûriyê Ji dehan sal de proje ava kirine ji bo ku deverê vala bike, ji bo ku ereban têkxe şûna kurdan, ji bo ku guhertinek demografî çêbike û niha Tirkiye jî wê armanca Tirkiyeyê jî di heman demê de çi dijminên kurdan hene dixwazin kurdan tuneyî bikin. Ev siyaseta ku îro tê cîbicîkirin heman berjewendiyan bi kar tîne, heman berjewendiyan yanî pêk tîne. Belê. Îro çare çi ye birêz Abdullah? Yanî wekû îro îro bi dehan yan jî zêdetirî deh termên ciwanên Kurd yên ku li Cezayirê bin av bûbûn em sersaxî ji malbatê re dixwazin bêguman. Çare bi destê xelkê çi ye ku rêgirî li vê der derketina derveyê welêt were girtin, guhertina demografî divê çi were kirin? Çi çare bi destê xelkê de maye? Yanî heger xelkê çare di dest de maba wê berî xwe nedaba bi koçberiyê. Mixabin çare nemayê ji ber ku yanî yek ji çareyan tu rûtiya vê desthilatê bikî, muwaceheyê bikî. Muwacehe jî dîsa tu ne bi qendî wan î yanî desthilatek çekdar vê deverê bi rê ve dibe tu nikanî bêjî ez nakim. Yanî dema were ji te re bê ka pere bide min yan ka ez te uqûbe bikim yan çi sizayê li ser te ferz bike tu nikanî bêjî na. Desthilat e, yanî desthelatek li beramberî hevwelatiyan tebîî ye desthilat bi ser keve, ne hevwelatî bi ser kevin. Ji ber vê xelk ti hêviyê tê de nabîne. Niha bi nisbetî xelkê ti çare tune ye, xelk nabîne û ev e xeyara wan a, bijara wan a ku berî xwe bidin koçberiyê. Bi nisbetî layanên siyasî hîcar ji xwe çareseriyek siyasî were dîtin, çi gelemper bi Sûriyê û çi taybet bi Kurdistana Sûriyê Heger çareseriyek ji vî rengî were dîtin, belkî yanî rêyekê lê yanî. Rê li va binpêkiranana, li va fişarên desthilata PYD'ê were girtin û belkî yanî deriyê pêşerojek baştir ji xelkê re were vekirin, hêviyek pêş xelkê çêbibe û xelk êdî nema bi koçberiyê bifikire. Tenê xeyrî wê ez ti çareyê nabînim. Gelek spas ji bo siyasetmedar Abdullah Îmam li ser beşdarbûn û şiroveyên te.